Mehmet Emîn Îpek ê 70 salî, 60 sal in bi heman coş û kelecanê berê xwe dide kargeha xwe. Taybetmendiya Mehmet Emîn Îpek ew e ku li Diyarbekirê kevintirîn hosteyê pêlavan e. Hosteyê bi ezmûn di sala 1960an de dest bi çêkirin û temîra pêlavan kiriye. Û di Sûra Diyarbekirê ya dîrokî de karê xwe yê qedîm didomîne. Hosta Mehmet Emîn Îpek amaje dike ku ew xemgîn e, dibîne sal bi sal pîşeya wî li Diyarbekirê ber bi nemanê ve diçe û balê dikêşe ku bi pêşketina teknolojiyê her ku diçe girîngiya keda destê mirovan kêm dibe. Ê wî çaxê însana hindik bû. Yani şixulanme sanatkar pir bû, müşterî hindik bû. Ana müşterî pir e, sanatkar hindik maye. E. İcarê emsala me giş giş çûn rehmetê. Yani em çend heb mane. E, em destavên işte tamirate nûye were derbas dikin diçin. Ji min jî hebkê te heb mane. Ew jî dişixulin yanî dest der ew dibe yanî nikarin çêkina. İşte em in sê çar heb hene êna dest davêjin. Hosteyê ku 60 sal in karê xwe bi heman coş û kelecanê dike ji karê xwe gelek hez dike û dibêje sebra wî gelek bi karê wî tê û her wiha amaje dike ku ne ji bo debarê be jî ew ê dîsa karê xwe bike ji ber ku destê wî ji karê wî nabe. Evîndarê pîşeya xwe hosta Mehmet Emîn Îpek dibêje heta ku ew di karê xwe de bûye hosta gelek zehmetî kêşaye. Yani royê bêjim pênc, şeş, heft saet dişixulin. Ez qenaetkar im. Yani royê 10 jî bê, 20 jî bê, 40 jî bê, pênc jî bê. Yani em qenaetkar im ez. Ez bo wî îdare dikim yani. Mehmet Emîn Îpekê ku jiyana xwe bi esnafî û hostetiya pêlavan derbas kiriye dibêje kevneşopiyek a berê ya Sûrê heye, dema ku esnafek bo demekê ji dikana xwe derbikeve hewce nabîne ku dikana xwe bigre. Ji ber ku di nava xelk û esnafan de baweriyek wisa xurt rûniştibû. Her kes bi hev ewle bû û hîn jî di nava Sûra ku wek muzexaneyek servekiriye de heman bawerî berdewam e. Mehmet Emîn Îpek dibêje ew gelek keyfxweş e ku ew çanda qedîm hîn jî didome. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir. Serê çiya pir bilind e bavê min oy. Birin kûre bi dermane berxê min.